Digel hatina werzê durînê û behîna giyay li deşt û şaxên Akrê û dewrûber, li çavsalên derbasbûyî de bûyerên şewatê ber bi zêdebûnê çûyne û destpêkek pirrî bûyer û westiyana karmendên berevaniyê bûyne ku tenê du heftiyan de 110 bûyerên şewatê çêbûyne. Lewma îsal Rêveberiya Berevaniya Bajêrî li Akrê xwe baştir li salên din berhev kiriye. Me xwe amade kiriye bo vê werzê havînê û werzê dirînê. Nexwest me me 15 tîmên gerok danîne li qeza Akrê û qeza Berdereş û her wesa nahiya Kelekçî û nahiya Qesrok bi ser qeza Şêxan ve. Gel witar bêjin rojên heyînî behs dikin ke harîkar bin digel vê werzeyê ke rêka mêmberên xwe re agadariya xelkê me bikin. Van du hefteyên borî me li sinûrê rêveberiya me 110 rêdan hatine tomarkirin. Zerar û ziyanên dî bi xwe hêlayn. Xweşbextane çi zerarên giyanî nîne, tenha zerarên madî bûne. Havîna îsal bûyerên hatinûçûnê jî li Akrê zêde kirîne û tenê demê du rojan de çar bûyerên hatinûçûnê çêbûyne û li wan bûyeran ji bilî zerarên malî canê welatiyan jî kiriye qurban û sedemê wan jî Rêveberiya Hatinûçûna Akrê bo NRT diyar diket. Li sinûrê qeza me çar rîdanê trafîkî hatine rîdan li me bi xanî ve li encamê van her çar rîdana çar kes birîndar bûyne û kesekî jî giyanê xwe li dest daye. Egerê van rîdanên me behs kirî, qet gerê te vebûne pêgiriya şofêra bi rênma û yasayê hatinûçûnê, taybetî bikarînana lezatiyê. Akrê xwedî dîzaynekê cuda ye ji bajarên din, xudan deşt û şax û av e û li her sê aliyan de pêtivî bi karmendên taybetmend heye û zorbûna bûyeran berevaniyê berheviyên baştir kirîne ji bo havîngeh û cihên bi av û derav. Tîmên me yên melevaniyê me berî niho me du melevan hebûn yan ku du xewas me hebûn lê niho yê dibûyne 10 xewas. Me yên dabeş kirîn ser Xazirî û zê mezin ke dibîne Qendîlî û zê ew rêbarê Bakirman. Zêdebûna bûyerên trafîkê şehreza ji bo givaştinên derûnî vedigerîn li ser welatiyan û zoriya şewitîna pawan û genm û pûş û pelexî jî Rêveberiya Berevaniya Bajêrî ji bo havêtina qûpkê cigara û lîstikên zarokan bi agirî vedigerînin. Guhdar Zêbarî, NRT li qezaya Akrê.